Balafirên dîplomatîk di navbera Şam û Riyadê de li hev diqelibin û av di çemê peywendiyên wan de diherike. Piştî Fêsel El Miqdad ji Erebistana Siûdî vedigere, Wezîrê Karûbarên Derve yê Siûdiyê Mîr Fêsel Bin Ferhan piştî 12 salan cara yekem serdana paytexta Sûriyeyê dike û li gel Beşar El Esed dicive. Di wextekê de ku Riyad li dû doza vegerandina Sûriyeyê bo komcivîna Erebî ye. Her du alî li kêleka dosyaya koçberên Sûriyayî û alîkariyên mirovî, defterên welatên Erebî ji sûcên El Esed dişon. Nexasim ku ji destpêka krîza Sûriyeyê ve hemû welatên Kendava Erebî û di serî de Erebistana Siûdî, El Esed bi micrimê şer bi nav dikirin û ji hingî ve dorpêçeke aborî ji dîwarên stûr li dor wî lê kirine. Bi vê re benên piştgiriya opozisyona Sûriyeyî diqetin û El Esed cihê xwe li ser kursiyê germ dike. Serokê Hikûmeta Şamê di hevpeyvînekê de li gel kanala RT'ê ya Rûsyayî eşkere kir ku vegera li komcivîna Erebî ne armancek bi serê xwe ye û eger lihevkirin tune be, venagere. Çi li dû van pêngavên dîplomatîk e û çima Erebistana Siûdî El Esed ji qiraxa deryayê vedigerîne? Li beramber stratejiya Washingtonê li Rojhilata Navîn, Pekîn xwe berdide meydanê. Destpêka Nîsanê hevdîtineke li ser asta wezîrên karûbarên derve di navbera Îran û Siûdiyê de li paytexta Çînê hat lidarxistin. Tevî dosyaya Yemenê û nakokiyên mezhebî her du aliyan ragihand ku wê balyozxaneyên xwe vekin û pêwendiyên dîplomatîk bidomînin. Şopîner dibêjin ku vegerandina El Esed bo komcivîna Erebî yek ji bendên civîna Pekînê ye. Li hêleka din jî Nwênerê berê yê Amerîkayê bo Sûriyeyê Joel Rayburn dibêje ku Amerîkayê destûr daye hin welatên Erebî ku peywendiyên xwe li gel El Esed baş bikin. Çimkî birêveberiya Biden vê yekê ji bazara di navbera Enqera û Şamê de ya bi sponseriya Rûsyayê baştir dibîne. Di heman çarçoveyê de birêveberiya xweser destpêşxeriyek bo çareserkirina krîza Sûriyeyê ragihand û got ku ew amade ye bi hemû aliyên Sûriyayî û hikûmeta Şamê re danûstandinan bike û çareseriyeke siyasî peyda bikin û ji bo vê yekê jî bang li welatên Erebî kir. Bi nêrîna te kî li dû rizgarkirina El Esed e û dê çi bandor li Rojavayê Kurdistanê bibe, nêrîna xwe bi me re parve bike.